Silav û rêz bînerên hêja, em li vir li Washingtona paytext li pêş Peymangeha Hudson in. Li vê derê Wezîrê Navxweyî Herêma Kurdistana Iraqê Rêzdar Rêber Ehmed semînarek li dar xist ku hejmareke baş ji lêkolîner, ji endamên revenda Kurdistanî û ji tîma Hudson bi xwe li vê derê lê beşdar bûn. Rêzdar Ehmed behsa gelek mijaran kir, di nav wan de, Ew çalakiyên ku niha li Iraqê dibin proseya binavkirin yan jî hilbijartina Serokê Iraqê û her wiha ew nakokiyên di navbêna Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtî Nîştimanî Kurdistan di derbarê wê postê bi xwe de kirin. Her wiha wî behsa rêkeftina di navbena Hêzên Sûriya Demokrat û hikûmeta demkî ya Sûriyê de kir û rola Herêma Kurdistanê di wê rêkeftinê de çi bû? Min di vê semînarê de pirsek jê kir di derbarê wergirtina Iraqê bêhtirî 5000 çekdarên DAIŞ'ê û min got aye eger hat û ew çekdar hatin wergirtin yan jî li Iraqê bi cih bûn wê demê Herêma Kurdistanê Iraqê çi rol di vê yekê de heye û eger wê ti rol hebin Aya ew natirsin ku metirsiyeke rasterast ev çekdarên DAIŞ'ê li Herêma Kurdistanê Iraqê çêkin û li ser ewlehiya navxweyiya herêmê çêkin? Rêzdar Ehmed bersiva wî ew bû ku ew ne beşek in ji vê yekê, ew karek e ku Hevpeymaniya Navnetewiya Dijî DAIŞ'ê pê erkdar e, ew li gel berpirsên Iraqê vê yekê dikin û wan li Bexdayê bi cih dikirin. Lê wî ev yek anî ziman, got heger hat û ev welatên ku Ev çekdarên DAIŞ'ê welatiyên wan in, wan wernegirin, wê demê reng e ew bibe metirsî li ser ne tenê Herêma Kurdistanê, ne tenê ser Iraqê reng e bibin metirsî li ser herêmê bi giştî. Wî her wiha behsa wê yekê kir ku pêwendiya Herêma Kurdistana Iraqê û Amerîkayê di asteke gelekî berz de ye û hêvî kir ku ew pêwendî berdewam bibe û Amerîka piştgiriya Herêma Kurdistana Iraqê bêhtir û bêhtir bike. Salih Demîcer, Washington, Dengê Amerîka.